ماسیگرێت تورک کۆکاری بوو زارۆکێکی کورد محەممەد حەسەن دایکاوی و ژمارەك ji کۆچبەرên Rojavayê Kurdistanê ku di 21 vê mehêda qeykawan qulupî bû rizgar bike car din hev dîtin lê bi kenên li ser lêvan. Dayka Mihemed Hesen Lorîn Xelef ku xelka bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê ye û ev çend roj jin nexweşxaneya Tibcê Ezmîrê ne dibêje masîgirê Türk û hevkarî wî jiyaneke nû ji wan re nivîsandin û hêvî kir çarnivîsa koçberên din ku di nav heman qeykê de bûn were eşkerekirin ku xizmê wê jî di nav wan de ne. صحتها وان خوش وربي خدي وان بوفقيني وربي خدي زاروكي وان بهيلي خدي يقو مي ونخو يا بنشي ان شاء الله المفقر أنا حياتي هدان ما في حردو كان حياتي مفقر عندن والله هەروەها ماسیگرێت تورک پڕ کێفخۆشە کۆ بوو سەدەما ڕزگارکردنا زارۆکێ کورد و دایکاوی و ژمارەك ji کۆچبەرên dinên Rojavayê Kurdistanê êdî heta ew sax be tu carî ji bîr nake. Dayika zarok jî tu carî qenciya vî masîgirî ji bîr nake. Canlı çabuk suyu çıkar ağzından abi. Kaldır yukarı, bacaklarından havaya kaldır. Bacaklarından havaya kaldır. ماسیگرێت تورک dibêje ez pir kêfxweşim dema ku vî zarokî ji nav deryayê derxist û got min dît hîn dilê wî lê dide. Lewma di nav kelecanê de dubare dunya li ber çavî wî rûn û geş dibe. Yekser dest bi çareseriya lezgîn jê re kir û ji bo nexweşxaneyê têşandin. Allah'ım Rabbim sen. Zaten yaşamıyor diye çok Di destpêkê min got qey miriye lê piştî min ew ji nav avê derxist min hest bi deng û henaseya tund ya nav sîngawî kir. Dema ku ez piştrast bûm, dengê wî tê pir kêfxweş bûm û dunya li ber çavê min ronî û geş bû. Ji kêfa min qîr dan, ev zarok dijî, nemiriye. Pişt re min dest bi çareseriya lezgîn jê re kir. Spas ji Xwedê re niha ew dijî û di himbêza dayika xwe de ye. Rûdaw ji destpêkê ve vê bûyerê dişopîne. Lorîn di 22 mehêde ji nexweşxaneya Tibcê ya İzmîrê beşdarî Bultena Rojavayê Kurdistanê ya Rûdawê bû. Wê demê zaroka wê nû ji bin çavdêriya pizîşkî derketibû. Rûdaw çîrokê bi temamî gihanda temeşevanên xwe lê dîmenên wan piştî bûyerê bi çend rojan hat belavkirin ku li ser asta navneteweyî reaksiyon bi xwe re anî. Hinek şu Türk hatibû işte qeyda masiyat kirin. مجوان صفران مدستي خوشوان بلينكر هاتم بمذ ما انقاذ كرن زاروكا مني باش عليه خو ذكر يعني حتى انا وقتها قلتي يعني خطر لسرها بس حياتاوي هبو باني شعبي خو ذكري انا ويدر خستني عناية دبو انا ويني ويدر Tamam alıyoruz sizi dur. Tevî ku masîgirê Türk jiyaneke nû ji hejmarek koçberên Rojavayê Kurdistanê re nivîsand lê niha çavê gelek malbatên Rojavayê Kurdistanê li riya koçberên wan dayîne ku heta niha jî çarnivîsa wan nediyar e ku di heman qeyka Lorîn de bûn. Biradost Azîzî Rûdaw. Tamam alıyoruz. Okay, no problem.